Belê. Masûm Cemîl niha li gel min e bi rêya satelîtê bi awayekî rasterast. Kek Masûm dem baş û serê te bira sax be. Ev demeke tu li Îzmirê li pey çî kek Masûm? Yanî tu dixwazî niha çi bizanibî li Îzmirê? Li pey çî? Dixwazî çi bizanibî? Birayê min ez li vê Îzmîrê bidî va zarokê xwe mê 13 kesê min de avê de nê xeniqînê 13 zarok in 10 zarokê biçûçik in sê pîrek in ez li bende min hema yanî ez benda van zarokan min ema ev zarokên min derkevin ez nas bikim em wan veşêrin ema li cîkî erda Xwedê Teala pir em wan veşêrin meseleyê wan nas bikin em bibînin û em xwe davên hikûmeta Tirkî, em xwe davên Seyîd Teyîb Recep Erdogan em recayê dikin, em recayê dikin ji hikûmeta Tirkî, em dexlê hikûmeta Tirkî ne înqaza van zaroka bikin. 10 zarokê biçûçik in, deh û sê pîrek in û me xwe avêt tirba Mela Mistefa Berzanî, me xwe avêt tirba Mela Mistefa Berzanî, bavê Kurd û Kurdistanê yê, bavê Idrîs, me xwe avêt te tirba te. Hewara me werê, di hewara me de werê. Em xelkê Kurd in. Em Kurd in. Bavê Idrîs, Mela Mistefa Berzanî di hewara min werê. Tu bavê me yê, tu bavê me Kurda yî. Ez dexlê tirba te de me. Ez dexlê tirta tirba te de me. Ez dexlê wê axa tirba te de me Idrîsê delalî. Di hewara min de herin eva zarokê min bes ji binê avê derxînin. Îro sê meh û nîv. Kek Masûm çend ji kengî ve ew kengî bi rê ketin çawa hûn dizanin di avê de xeniqîne dibe ku sax bin yanî 100% hûn we tekîd kiriye ku yanî Birayê min Em tekîd me tekîd kirî birayê min î delal ez jî bi zarokê xwe re bûm. Zarokê min ev 13 kes di hundirê yextê de bûn ew yext derîk heyî di hundir de bûn. 10 zarok û sê pîrek di hundirî wê derî de bûn. Ew derî li wan hatî girtin û êdî em li jora wê bûn. Em şixulê saet kêm meşiyan saet em roja çar em çarşemê Dehê mehê bû, 21ê mehê bû, em derketin çûn saet heftê sibehê. Dora saet heşt, heşt li me bû lo hat. Em çar saet û nîvan di nav wê avê dimanê. Kesî me xelas nekiriye. Camêrik hatiye, xwediyê masiya ê balixayê ê masiyayê me xelas kirî. Û zarokê min ji nav avê. Polîsê Qûşadasî me birin ji bo Hemed înqaza van zarokê me alin 10 zarokê biçûçik in. Em dixwazin wan derxînin sê pîrek in. Got wellahî belkî derkevin di Stenbûlê re, belkî di Yûnanê re derkevin. Em zanin ev zarokê me di binê avê de ne û Xwedê qebûl nake, Muhammed qebûl nake, şerîeta Îslamê qebûl nake ku ev zarok di binê avê de bin. 13 kesê me di binê avê de bin. Em dixwazin hema perçê wan em bibînin. Em laşê wan bibînin. Emrê Xwedê ser serê me û ser ser çavê me. Em dixwazin van laşê wan bidin me. Em bi ku be em veşêrin. Erda Xwedê Teala pir e. Ji rok ji roja Kesekî din em demîrê xwe hel kek bikin. Em nas bikin Masûm. ku ev me. Kesekî din ji xeynî te rizgar bû yanî filitî saxlem derket ji wê belemê. Yên ku bi we re bûn. Êgo rizgar bû, êgo rizgar bû, em di em bi teknê de bûn, ne di belemê de tekne bû, sefîne bû. Êgon qas bûn, kelçî gon qas bûn, leyê min, di leyê min, yek di leyê min ê, pîreka min ê û sê keçikê me ev em qas bûn. Ê di giş çûn bi avê re. Leyê min ana pîreka wî di xestê de yî, keçikê min li ber serê wê ne, dêm bûn î bi ser zarokê xwe de. Nexweş e. Sê zarokê wê di nava vê de ne. Belê ew. Leyê min î dê îmad ev ya bi belem kir. Belê. Li Îzmirê di nexweşxaneyê de ne. Di xestexaneyê de ne. Leyê min ana li nexweşxaneyê de yê bûyî wek dêhna bûyî aqil berdayî nema zanî dibê ka zarokê mû ka zarokê mû eva zarokê mû va sê zarokê wê nî biçûçik in avanê Rodî, Ronî, Solînê. Ev zarokê leyê min in, evana di nav avê de ne û ca wan di nexweşxestanê de yê. Bûyî wek dêhna, kîskê min wa li ber serê wê ne. Ev leyê min Îmad ev jî du zarokî û pîreka wî çûyê. Kesek tune, kesek tune li wê derê. Le me ana Îmad Kesek tune li wê derê alîkariya we bike. Bi Xwedê birayê delal kesî enîkariya me nekiriye heta ne me te enîkarî ji kesî nediyê. Kesî tiştik xwe nedayî me. Em di xanîkî de ne, bi Xwedê me ji xwe re me hê kirê kirî bi 300 kaxedî û bi Xwedê wek qulikikê yê. Dewsa dewarayî dewsa pez mezin xaniyê me. Bi Xwedê birayê min kesî ne enîkarî me kirî û kesî heta ne tu cewab nedayî me. Û em digerin û me abûqat rakirî mehamî jî camêra camêra ne mehamî rakirine bes em dixwazin Hikûmeta Tirkî em em Belê. Hikûmeta Tirkî emir bide bes vê teknê vê sefînê ji binê avê derxînin em zarokê xwe bibînin hema mirî bin jî em wan bivin têxin mezel veşêrin û bes. De inşallah inşallah kekê ji qenatê were Belê belê. Em dexlê em dexlê birayê me birayê me ez dexlê vê qemerê we demê ez dexlê vê qemerê we demê û ez dexlê ez dexlê serokê we demê û ez dexlê axa tirba Mela Mistefa Berzanî bim bavê Kurd û Kurdistanê ez dexlê tirba Idrîsê Idrîsê Berzanî bim bela bela enqaza zarokê min bikin û bes. Xwedê înşallah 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 tê wan bibînî û kesên di nexweşxanê de jî li wir dimînin înşallah wê rehet bibin û Xwedê sebrekê bidê te kek Cemîl Masûm Cemîl ji Dirbêsiyê bû ku niha jî li Îzmirê ye li pê qurbaniyên xwe digere ji malbata wî 13 kes di avê de xeniqîne. Mala te ava zor zor spas.